دهشتی مارسê de jin cuda ji çalakiyan dilgiraniya xwe nîşan didin li hember cudahî û maytêkirina hizbî. û di wê bawerê de ne hizbatî û rêkxirawên hizbî jin di kevalê xwe de hindakirine. û yeknegirtin û lihevnekirina wan jî egereke din dibînin ku nekarin hoşyariya zêde belav bikin û rêgir bin li hember tundûtîjiya dijî jinan. بیرەوەریان تایبەت ئەوان ژنێت هە بژین کراسی حزباتی خستی و چوینەت وی بازنێ هەیدا بەس هەم جۆشی جارێکادی وەختێ هەندێک بابەتی تایبەت تێنە بەرسینگەوانە هەرکێکی بڕێک و حزبی خزمەتێت کەتن ژبەر هەندێ ئەس بژم تڤیا بتم بۆ بابەتی ژنێ و بۆردی ژنێ ئەف هزراها یعنی فعلا بێتە کۆمکردنەوە و داڕشتنەوەی سەروشینی بێتە داڕشتن. Dî sal de jinên dog zêdetir ji salên borî xembartirin û giraniya berpisyaretiye li ser milê xwe dibînin û mafên xwe jî kêmtir. Afret ji hemiya pêtir zararmend e. Afret nîva civak ye, afret dayk e, xwişk e, jin e. Em hemî ji zanîn afret atîfa wê ji ya hemiya pêtir e. Li goreyê amarên rêveberiya giştiya tundûtîjiya dijî jinan li parêzgeha Dogê di sala 2014 de berawir digel sala 2015 tundûtîjiya dijî jinan zêde bûye. Bi rengekî sercemê giştî di sala 2014 de 1766 halet bûne û di sala 2015 de 2123 halet hatine encamdan. û ji hemiya jî cuda tomarkirina skala û haletên seksî û kuştine. Jin di pitiriya bûne û beyannameyên xwe de daxwaz dikin mafê wan bi wan were dan. û aliyê peywendîdar jî ku desalatdarin piraniya wa zelamin. Jin jî di rêvebirinê de kotane yan jî ji kotayê kêmtir. û rêsayeke gêştir jî heye dibêje mav dihên standin nayên dan. Ji dokê Xetab Emer ên Artî.